Belê derbarê aktîvkirina karê Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyeyê li Efrîn û Cindirêsê zê berxwe bidim mêvanê xwe Birêz Fêsal Yûsif endamê Desteya Serokatiya Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyeyê ku niha dê bawekî raste rast tevlî bultana me be. Silav û rêz Birêz Fêsal eger bêhtir tu ji me re behsa aktîvkirina karê Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyeyê li Efrîn û Cindirêsê bike. Spas. Encumena Niştîmanî Kurdî yanî aktîvkirina wê li Efrînê, devera Efrînê, der û dorê, bajar û bajarokê wê her wextî em ber pê didin ku rola xwe, karê xwe qonaxê derbas bûyî ê tê jî yanî. Bes demê ku sere derbas bûn û desthilatê ku hatin ser Efrînê wê ve girêdayî bû yanî di wextekî de rêvebiriya PYD'ê rê li pêşiya wa girtin yanî ofîsê wa ew ê wana lê tevlî wilo berdewam bûn di karê xwe de. Heta wextê ku ev grûpa tê bi dev tirka û ewna jî yanî rêgirtin û nizanin binpêkirinê ku dikin û kiryarê ku dikin bi heqê xelkê lê encûmena xwe cihî, komîtê wê li her cihî li heft ciha jî ti carî karê xwe nesekinandin. Îro jî ev karîsa ku cihê xemgîniyê li cem me û em sersaxiyê ji ehlê xwe re ji Efrînê re dixwazin ê şuhedayê wa, ê birîndarê wa rehetî û saxlemiyê ji wa re. Em hêvî dikin yanî civaka navdewletî jî karibê alîkariyê bi wa re bike temam. Di vê navberê re civata me Encûmena Niştimanî Kurdî hat ya ku li ser sekinî bi çi awayî bê divê em karibin Di nav miletê xwe de bin di wextê derd û êşê wî ji vêna yanî em dibînin gelek mezin e ku em di nav de bin. Em jî yanî me xwest em niha wa encûmenê xwe navendê xwe careke dîtirê em vekin ku çi bê yanî tebîatê wê Miletê me xwe lê bidê hev, em jî di nav milet de bin. Her wextê Encûmena Niştîmanî Kurdî tabîreke ji bo çi kesê Kurd li Cezîrê, li Kobanê, li Efrînê deverên cihê ku Kurd tê de piranî. Û îro jî em ê ber pê bidin heta ê ku karibin herin wê dirê, li wê dê kar bikin bi xelkê wir re. Nûnerê me di Îtîlafê de bin, êdî bin ku em karibin rolekê em Bi miletê xwe re di mehna wî de em pê re bin. Baş e birêz Fêsal tu demek hatiye destnîşankirin derbarê vekirina navendên we nivîsgehên xwe li Efrînê? Yanî ême yanî roja înê civata me Encûmena Niştîmanî Kurdî bû yanî mesela va navenda me biryar daye ku ew xwecihiyê me komîtê me vekin dimênê yanî em bi ware yanî ka wê çawa vekin û wê çi wextî bê Lê çiqa di wextek nêzîk de vekin baş e, em ê bi wara vê meseleyê bi hevdû re em ê serrast bin demek ku dûr nekevîn. Belê. Derbarê hikûmeta demkî Birêz Fêsal, em dikarin bêjin ku ev biryar wê wateyê dide ku Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê dê tevlî hikûmeta demkî bibe di nav rêzên hikûmeta demkî? Na yanî ê me wek Encûmena Niştîmanî Kurdî taybetmendiyek me heye. Erê em endam in di opozisyona Îtîlafê de wek me wek xeyrî me lê hikûmeta demkî em ne di nav de ne yanî em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî levkirinin me jî bi opozisyonê re hene bi Îtîlafê re hene taybetmendiya me rêzgirtin jê re tê kirin yanî Encûmena Niştîmanî Kurdî berî hikûmeta demkî heye li deverê Kurdî Evê ku niha em got Cezîrê, Efrîn, Kobanê timam yanî. Lê ewa ku em tevlî hikûmeta demkî bibin, me heta niha ew biryara ku em tevlî bibin nîne. Lê em bi levkirinekê, bi rêkeftinekê em di Îtîlafê de berevaniyê di ber mafê miletê xwe de û demokratiyetê di hundirê Sûriya de. Ew tiştek e û tevlîkirina hikûmeta demkî tiştekî ye. Baş, eger tu bêhtir behsa programa û plana Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê bike, di nav axaftinên xwe de jî te behs kir ku ji ber zerrdîtiyên erdhejê dê encûmenê alîkarî pêşkêş bike. Eger tu bêhtir behsa planê bike. Yanî hûn zanin yanî wek vê tiştê ku bûye yanî ev karîsa mezin ku bi serê xelkê me hatiye li Efrînê û Cendrêsê û seranser cihê dîtirê jî heta li Kurdistana Tirkiyê û cihê dî tiştekî mezin e yanî ne taqeta partiyên siyasî ne desthilat tenê yanî gelkî qels e li ber wê yanî dewlet li ber wê na gelkî aciz disekine. Lê li gor xwe yanî em wek hêzên siyasî encûmen wek hêzek siyasî dengbilindkirina ku kirî gihandî civaka navdewletî. Emrîka, dewletê Îtîhad Ewropî, Rûsya, Tirkiye, dewletê heyî ku karibin arîkariyê bikin, civaka sivîl ê arîkariya di vê navberê re jî cihê serbilindayiyê bû. Yanî bilez ya ku îro bû bi rastî ne tenê mesela arîkariya ku arîkariya xelkê dikin, Yanî wek ey munezema bû ino yanî xêrxwaziya Berzanî navnîşaneke ji alîkariya Serokatiya Herêmê Kurdistanê Serok Mesûd Berzanî û Herêmê Kurdistanê timamî cihê serbilindayiyê. Em jî bi rola xwe birederên me hevalê me ê encûmenê li Ewropa partiyê wêna li Kurdistana Iraqê li cihê dî alîkariya tiştê ji watê dixwazin û digihênin û komîtê wana belkî hûn dibînin jî rojê di nav xelkê de ne grûp çêkirine şev û rojê wek adetê çar saet pênc saetan narazin di nav xelkê de ne û ew cihê qedr û qîmet e û cihê spasiyê ye ji aliyê me ve. Baş. Birêz Fêsal, hemahengiya encûmenên xwecihî yên Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê li Efrînê li gel encûmenên din yên li navçeyên din li Efrînê wê bi çi rengî be? Yanî ême berê di programê me yê rêxistinî de encûmenek heye li Efrînê. Wekî dîtirê li şeş heft cihê dîtirê komîte ne. Lê ewna nabê rêgirtinek li pêşiya me. Cihê ku em karibin tê de peyde bibin û xurt bikin em ê bikin. Belê. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Fêsal Yûsif endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê li ser beşdarbûna te.